Belê Hêvîdar Dembaş, rojname û televîzyonên Tirkiyê îro digel operasyona Efrînê çend mijarên din jî bi girîngî li ser raperên xwe yên yekemîn bi cî kirine ku di nava wan de nûjenkirina Îslamê her wiha daketina balafireke Tirkiye li Îranê û çend gotarên din bi taybetî jî krîza bi Yunanistanê re jî li ser van rojnameyan di laperên yekem de cihê xwe girtine. Li ser televîzyonan jî dîsa ew mijarê ku me behsa wan kirin bi berfirehî têne nîqaşkirin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di gotara xwe ya dawîn de careke din li ser operasyona Efrînê rawestiya û wî da zanîn ku tu mebesteke wan yan jî helwesteke wan ya dagirker dagirkerê nîne piştî ku Efrîn ji YPG'ê hate rizgarkirin ew ê vegerin. Her wiha Erdogan di gotara xwe de vê carê yanî dîsa tawanên giran li Amerîkayê girtin û pê re jî bang li NATO'yê kir. Erdogan got, Dema ku NATO ji bo devereke ku qeyran û krîzê li re hebin gazî me dike, em diçin lê em gazî wan dikin da ku werin Sûrî lê ew nayên. Her wiha Erdogan di gotara xwe ya dawîn de rêje û asta dawîn ya operasyona Efrînê jî eşkere kir. Li gorî gotina Erdogan heta niha 2300 endamên YPG'ê hatine kuştin. Her wiha li gorî amarên ku hatine ragihandin jî Tenê do 80 gund û derdorên din hatine kontrolkirin bi tevahî jî rêjeya cihûwarên ku hatine kontrolkirin gihîştiye 189 cihan li gorî medya û artêşa Tirkiyê amar bi vî avayî ne. Rojnameyên Tirkiyê îro piraniya rojnameyan dîsa li ser mijara Efrînê û gotûbêjên di navbeyna Tirkiye û Amerîkayê de herwiha meselaya Minbiçê danîne. Em ê bi rojnameya Milliyetê dest pê bikin. Milliyet dibêje ketin şikeftên wan. Li gorî vê rojnameyê lijne lîwaya 135emîn ya tevgera taybet ya YPG ku ji aliyê Amerîkayê ve hatiye perwerdekirin di çerçoveya operasyona Çiqirê Zeytûnê de hatiye kontrolkirin dibêje li wê baregehê di nava baregehê de girek hebûye ku di wî girî de jî şikeftek Hatiye tespîtkirin ku gelek seyareyên lûks jî di wê darê de hatine bi dest xistin. Rojnameya Milliyet bû ewa. Rojnameya Yeni Şafakê jî dibêje 200,000 kes ew ê vegere. Li gorî vê rojnameyê Efrîn ew ê bi ji nû ve bête avakirin. Piştî ku ji nû ve hate avakirin jî 200,000 kesên ku li nava axa Tirkiyê ne vegerin Efrînê. Dibêje li Efrînê ku yani li Efrînê piştî ku ji PKK'ê hate rizgarkirin wê hemleya avadaniyê dest pê bike. Piştî ku ew navçe gihîşt aramiyê jî 200,000 kes ew ê vegerin mala xwe. Çawa ku di çerçoveya Mertala Firatê li Cerablusê hatiye kirin li Efrînê jî asayîş û avadanî û edalet û xizmetên din ên nava bajêr ew ê ji aliyê Tirkiyê ve bêne danîn ji aliyê vê rojnameyê ve jî mijar bi wî avayî hatiye gotin. Rojnameyê Takvîm dibêje Peace Park ew şikafta ku li baregeheke YPG'ê hatiye tespîtkirin ku di hundirê wê de seyareyên lûks hebûne kiriye manşeta xwe dibêje hêzên taybet yên rêxistina terorî PKK ku ji aliyê Amerîkayê ve hatine perwerdekirin bi nîv saetê bi operasyoneke nîv saetî hate kontrolkirin dibêje di hundirê şikeftekê de jî Fîloyeke seyareyên lûks ya terorîstan hatiye tespîtkirin rojnameya Takvîmê bû ew e. Rojnameyeke din Orta Doğu dibêje PKK direve Mehmetçix dide du wan. Dibêje Efrîn ku 14 deriyên wê hene yan jî 14 derbazeyên wê hene ketiye hîlala Tirkiye û bi temamî hatiye dorpêçkirin. Dibêje artêşa Tirk û artêşa Azad dest pê kirine ku têkevin nava Efrînê. Her wiha dibêje serkirdeyên PKK'ê jî çekê xwe berdidin û ji nava Efrînê direvin. Rojnameya Mîlat jî dîsa li ser heman mijarê rawestiyê ew jî dibêje him Efrîn him jî Qendîl. Dibêje artêşa Azad û Mehmetçix bi lezeke destane Nêzîkî Efrînê dibe 13 gundên din û çiyayek hatine kontrolkirin, dibêje jetên me jî yanê balefirên me jî li Qendîlê 18 baregehên PKK'ê îmha kirine. Ew jî rojnameya Mîlat bû. Rojnameya Aydınlık li ser mijara Şengalê rawestiye. Ew rojname dibêje di navbeyna Tirkiye û Iraqê de li gorî wan hevdîtinên dawîn hin pêşketin hene dibêje Sîncar li Sîncarê ava PKK'ê germ dibe yan jî dikele. Dibêje piştî ku Tirkiye li hemberî PKK'ê da zanîn ku ew ê bi hevkariya Iraqê operasyoneke bide destpêkirin. Ji hikûmeta navendî û meclîsa Mûsilê jî agahiyek hate ragihandin. Ew dibêjin ku wan 10 roj Muhlet dana PKK'ê da ku Şengal û derdora wê vala bikin. Rojnameyê Yenî Bîrlîk jî li ser heman mijarê rawestiye ye. Ew jî dibêje serfermandarê Tirkiye piştî ku çû Iraqê û bi hefteyê xwe re gotûbêjek li ser Qendîl û Sîncarê kir, ji aliyê Meclîsa Musulê ve hate ragihandin. Serokê Meclîsa Musulê Kîkî da zanîn ku wan 10 roj muhlet Ji bo PKK'ê daye piştî 10 roja jî ew ê dest bi operasyonê bikin ew rojname jî dibêje Sîncar vala dibe gotara Serokê Meclîsa Musulê aniye ser rojeva xwe yanê rojnameyên Tirkiye em dikarin bêjin ku hinekî bala xwe dana ser wê yekê ku yanê ew Serokê Meclîsa Musulê ku bajarê ku ew Serokê Meclîsa wê derê bi temamî hatiye rûxandin heta niha jî li holê nebû Lê rojnameyên Tirkiyê baweriya xwe bi gotina wî anîne. Rojnameyê Watan dibêje tek yanî yek YPG'yî jî ew ê nemîne di vir de jî mebest civîna di navbeyna Amerîka û Tirkiyê de ye ku li Washingtonê pêk hatibû. Li gorî vê rojnameyê di civînê de Tirkiye ji Amerîkayê daxwazek kiriye ku ew ê paş de jî venegere li ser vê daxwaza xwe. Gotiye wê yek YPG'yî jî Li Minbicê nemîne li gorî vê rojnameyê ew daxwaz ji aliyê Amerîkayê ve jî bi avayekî erênî hatiye pêşwazî kirin. Rojnameya Demokrasî, Özgürlükçü Demokrasî, dibêje ne sibê lê îro. Rojname dibêje Efrîna ku navenda wê tê bombebarankirin ji bo qirkirineke etnîkî ketiye çembereke teng. Her wiha dibêje partiyên Kurdistanî bi avayekî lezgînî li Hollandayê kom bûne. Dibêje Federasyona Bakurê Sûriye, PYD, Tevdem, KCK, KJK, Kongreya Star bang li hemû Kurdên li ser rûyê cîhanê kirin da ku derkevin kolanan. Dibêje Efrîniyan şeva xwe li koçe kuçeyan derbas kirin. Ji Qamişloyê ta Kobanê ji wir bigre heta Marsilyayê jî li gelekî bajarên cîhanê Kurd Daketina meydanan ew jî rojnameya Özgürlükçü Demokrasî bû. Rojnameya Kararê jî dîsa manşeta xwe li ser hevdîtina di navbeyna Amerîka û Tirkiyê de daniye ew jî dibêje wê Minbîç li ser maseyê bête çareserkirin. Rojname dibêje piştî ku Enqere helwesteke xwe ya bi biryardar û bi serkeftinên operasyona Çiqilê Zeytûnê nîşanê Amerîkayê da, Amerîka neçar ma ku mijara Minbicê li ser maseyê gotûbêj bike, dibêje Amerîka pêşniyazê kiriye da ku mijara Minbicê li ser maseyê bête çareserkirin. Rojnameyê Güneş dibêje îzah nîne. Du du sê rojnameyên Tirkiye li ser meseleya Ewropayê ku çend rêxistin li derê bi hêz in bi taybetî jî çalakiyên dawîn yên Kurdan ku ji bo Efrînê têne kirin manşetên xwe li ser vê danînê yek ji wan Akît û ya din jî Güneş e rojnameya Güneş e dibêje yek ji baregehên sereke yên rêxistinên terorî li Almanyayê skandaleke nû li Berlînê PKK'yiyan bi seyareyên polîsan propaganda kirin li Düsseldorfê jî li balafirgeha Düsseldorfê jî êrişî rêwiyên Tirk kirine rojnameya Güneş wiha dibêje rojnameya Akit jî li ser heman mijarê rawestiye ew jî dibêje kifir yek milete dibêje li Ewropayê dijminatiya Îslamê sînoran nas nake Li Hollandayê di zeviya mizgeftê de xeç hatine daçikantin, li Almanyayê jî PKK'yiyan mizgeft şewitandine. Dibêje doh careke din PKK'yiyan li Almanyayê mizgeftek şewitandin. Almanya û Hollanda nîşan dane ku di nêzikahiya li gel PKK'ê de ew xwedî heman helwestê ne û di kifrê de yek milet in. Manşetek mijareke din ku rojname û televîzyonên Tirkiyê îro cihekî fireh jê re veqetandine jî Ketina jeteke Tirkan ya li Îranê weke tê zanîn doh jeteke taybet yani balafireke taybet ku ya karsazekî Tirk e dema ku ji Dubaiyê vedigeriya Tirkiyê li Îranê kete xwarê 11 kesan jî jiyana xwe ji dest daye çend rojnameyan ew kirine manşet yek ji van jî Hürriyet. Cumhuriyet e, dibêje kareseta jeta taybet. Dibêje keça karsazê naskirî ya ku li Dubaiyê beşdarî bernameyeke taybet ya ji bo xweterxwestina bêkariyê bibû, di rêya vegerê de jeta wê kete xwarê. Heşt jin û sê muretebat ku tevahiya wan jî jin in, jiyana xwe ji dest dane. Rojnameya Sabahê jî dîsa ser heman mijarê manşeta xwe daniye, dibêje li vegera Dubaiyê karesata jetê Di balefira taybet ya Karsaz Huseyîn Başaran de ku keça wê Mîna Başaran û heft hevalên wê û sê muretebat tê de bûn, li Îranê kete xwarê û 11 kesan jiyana xwe ji dest da. Rojnameya Posta jî dîsa li ser heman mijarê rewestiye, wî jî manşeta xwe li ser vê yekê daniye, ew jî dibêje, Êşa giran amaje bi daketina yan jî ketina wê balefira taybet ya Tirkiye ku li Îranê ketibû dike. Rojnameya Star li ser kêşeya di navbeyna Yunanistan û Tirkiye de rawestiye di demên dawîn de nava Tirkiye û Yunanistanê de krîzeke berbiçav xuya dike. Ya rast ew krîz ji destpêka dîroka her du welatan vir ve hebû lê car caran berz dibe. Carekê din ew krîz derketiye pêş. Dema ku Erdogan seredana Atînayê kiribû, di navbeyna her du serkirdeyên her du welatan de jî ew kêşe di asta bilind de xwe dabû der. Careke din berz dibe ew krîza di navbeyna Tirkiye û Yunanistanê de li ser wan giravên di nava Behra Egeyê de her wiha li ser Behra Egeyê pê re jî li ser Behra Spî ku Yunanistan dixwaze gaza sirûştî derbixe ew kêşe kûr dibe navbeyna her du aliyan de. Rojnameya Star Li ser vê mijara rawestiyê ye, dibêje me ew berdan nava behrê divê vê vê ji bîr nekin. Yanî Erdogan di gotara xwe de bang li Serokkomarê Yunanistanê kiribû, gotibû me bavukalên me berdan behrê vê yekê ji bîr neke. Rojnameyê jî manşeta xwe wiha daniye, dibêje Serokkomarê me Erdogan got çawa ku bavukalên me ê we xistin behrê Em ê jî hemû tiştî bikin. Ji Pavlopoulos re jî gotiye li cihê ku tu çîrokan bixwînî çend pirtûkên dîrokî bixwîne. Rojnameyê Dîrêlîş Postası jî li ser heman mijarê manşeta xwe daniye. Ew jî dibêje me bi hednîşandan em bi hednîşandan hatine roja îro Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gotiye heta niha Çi hebû ku digotin hûn nikarin bikin, me pêk aniye. Ji me re digotin hûn cesaret nakin ku hûn destê xwe bidin çend mijaran, me destê xwe daye wan mijaran jî. Em hatine vê em em bi hednîşandan hatine roja heyî. Li ser vê rojnameyê di derbarê PKK'ê de jî maş nûçeyeke din heye dibêje PKK destpê kiriye ku li ber wan şîrketên mezin bigere. Dibêje li Efrînê PKK ku li Efrînê Ketiye tengasiyê dest pê kiriye ku li Ewropayê derkeve geşteke dîplomasiyê, dibêje serkirdeyên PKK'ê li Ewropa derî bi derî digerin da ku piştgiriyê tomar bikin lê dibêje ew ê li hemberî artêşa Tirk têk biçin. Her wiha li ser medyaya Tirkiyê mijara tifaqên partiyên siyasî jî bi berfirehî berdewam wek bête nîqaşkirin. Tifaqa akp û MHP'ê temam bû. Di navbeyna partiyên opozisyonê de jî civîn û hevdîtin berdewam dikin. Li gorî rojnameyên Tirkiye vê serê sibê çend baregehên PKK yên li Başûrê Kurdistanê jî hatine topbarankirin. Yek mijareke medya Tirkiye bêhtir li ser radiweste jî nûjenkirina Îslamê ye. Di demên dawîn de li Tirkiye çend kesên ku xwe weke mele û zanayên oldarî, dîndarî didin nasandin, li ser ekranên televîzyonan çend pîvanên li gorî xwe tînin ziman û ew yek dibe sedem ku di nava xelkê de jî bertekên tund zêde bibin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li ser vê mijarê jî rawestiye got lazim e em hin tiştan nûjen bikin. Serokê Diyaneta Tirkiyeyê jî doh gotarek li ser heman mijarê pêşkêş kir. Li ser medyayê jî hem di qunciknivîsan de hem jî di nûçeyên taybet de li ser vê mijarê jî gelek nûçe hatine çêkirin û amaje pê tê kirin. Rojeva Tirkiye em bêjin li ser van babetan hatiye lênan ji Stenbolê jî ewqas û dem baş hêvîdar. Gelekî spas Rawîn Stêrk ji bajarê Stenbolê ji stûdyoya Rûdawê li gel me bû. Rojeva wî welatî û manşetên rojnameyê.